Evimiz büyük depremde hasar görmüştü. 6 Şubat'ta. Başvurduk çevrecilik afete. Her an onlardan bir şey geldi. Kontrol ettiler. Evet bize evrak verdi. Büyük hasar şey tespit etti. Yıkım emri geldi. Şu anda kiradayız. Kira desteği biraz aldık bitti yani. Şu anda mağduruz. Sayın Batman Valisi'ne çağrı vermek istiyorum. Bütün yetkililerden diyorum ki bize yardımcı olsunlar. Evimizi yapmak istiyoruz. Xêniyê me di 6 Şubatê de zerar dît. Ez çûm baş vurmîş kir me telefon kir hatin lê rêtin elin mal bûm gotin axir xesarliyê û gele hûn derên çixa çûn û hatin gotin hûn ê derên me got em dernayên got derên em ê ji we re çêkin. Hûn heq sahîbîne em ê ya li afatê de qonit bidine we ya jî yêrinden dönüşimê de em ê xêniyê we çêkin. O hatin xira kirin piştî xira kirin em çixa çin û tên afat dibe em nikar navê we di vir de qeyd dikin sorin heye û şehir çevcîlik jî dibêje erda we teng e komşuluk heqî namîne ji ber wisa divê em nikarin tiştekî bikin bidine mehkemê. Em ê kî bidine mehkemê? Em ê dewletê bidine mehkemê. Evanê wiha li me kirin dewlet e ne kesek em dikarin dewletê bidine mehkemê. Na hema em jî dawa heqê xwe dikin. Em dixwazin xêniyê me ku çawa xira kirin bila destekê bidine me xêniyê me çêkin jî. Em mexdûr bûne.